افیانی مالباتên girtiyan û xelkê dirbêsiyê ji bo raya giştiya herêmî û navnetewî ji bo rêxistina mafê mirovan û mirovî em malbatê girtiyan û xelkê dirbêsiyê bi tundî redkirina xwe ya katolîk a girtina berdewam yê kurên me dixwazin zindanên qaşo hikûmeta demkî de ragihandin em piştrast dikin got bêdengiya li ser vê êşê wan êdî nayê qebûlkirin û doza wan bûye meseleyeke rûmet û hebûnê kurê me sûcdar nîne berûva jî vê em di pêşengiya parastina bajar û gelê xwe de bûn bi wêrekî li hemberî xeteriya û di parastina ax û rûmeta xwe de rawistiyan girtina wan îro neheqiyeke eşkere û înkarkirineke qurbaniyên wan e wekî din eşkerkirina xordên got vê dawiyê de hatibûn berdan debarê îşkence û meseleyên nemirovî li dijî girtiyan di zindanê wan de çên çêkirin bi tevahî binçankirina eşkere û herîmî qanûnî û peyamên navnetewî ye got bi te awayî nayê qebûlkirin ji bilî êşa girtiyan em tekez dikin got meseleyên şehîdan jî nekêntir giring û cidî ye em bi awayekî zelal û bêguman dixwazin vegerandina tevahî bê şert û merc û cenazeyên şehîdan ji bo malbatê wan dikin şehîd xwedî pîroz û sembolîkên mezin in ew xêzeke sor in ku nayên derbaskirin ew rûmet û qurbaniyên gel temsîl dikin terpên wan nikarin bê hicetên werin tewcewîzkirin an jî werin girtin ji ber vê yekê em dixwazin xwe dubare dikin serpestdana cenazeyan bê şert û merc û hemû girtiyan dawî li hemû cûreyên îşkence û îstîsmarê di girtiyan de werin dayîn vekirina lêpirtîneke navnetewî ya serbixwe li ser hinpêkirinê li dijî girtiyan hat were kirin destûrdayîna rêxistinê navnetewî got serdana girtiyan bikin û rewşa girtiyan binirxînin vegerandina cenazeyên şehîdan bo malbatê wan birêzgirtina li pîrozî û rûmetiya wan em rêdebarên berpisyarên ji bo jiyan û ewlewiya gelê xwe bi tevahî berpisyarin û em ê piştrast dikin got berdewamiya van bi pêkirina tenê di hêrsa ya raya giştî zêde bike em êdî bêdeng namînin û em ê dev ji mafê xwe yê rewa bernedin giştî entematîk li ser milê me ne û şehîd xeta sor in li ser wan tecawîz nayê dayîn azadî ji bo girtiyan û rûmet ji bo şehîdan weşandin ji hêla malbatê şehîdan û gelê xelkê bajarê dirbêsiyê dîrok 6 Nîsanê 2026 em şehîdê xwe dixwazin em şehîdê xwe dixwazin em hezîrê xwe dixwazin em hezîrê xwe dixwazin em şehîdê xwe dixwazin em şehîdê xwe dixwazin